dem baş hevalno em divê dersê de li ser cînavkên kesandinê bisekinin. Cînavkên kesandinê. Hevalno bi rastî ev mijar gelekî giring e. Loma jî divê hûn vê vîdyoyê heta dawiyê temaşe bikin û li cem xwe wekî not bigirin hevalno not nîşe bigirin ji bo di bîra we de bimîne ji ber ku bi rastî jî ev mijar gelekî giring e. Hevalno pêşa pêşîn em pirs dikin. Yani cînavkên kesandinê çi ye? Divê em vê pênase bikin. Hevalno cînavkên kesandinê gava ku bi serê xwe bin tuateyê nadin. Lê gava ku bilêker, navdêr û rengdêran ra werin bikar anîn erk cînavkî û qertafî pêk tînin. Ev pir giring e hevalno. Erkên cînavkî û qertafî pêk tînin. Yani wekî qertafên em bijin cînavkanin. Wekî perçeyek ji cînavkanin. Cînavkên xwerû. Em di dersa borî de li ser cînavkên xwerû sekinî bûn hevalno. Cînavkên kesane yên xwerû. Heke we temaşe nekiribe ez ê vîdyoyê dayînim vê derê milê rastê hûn dikarin temaşe bikin. Em dewam dikin hevalno. Cînavkên kesandinê ji navdêr û rengdêran cuda tên nivîsandin lê bilêkeran ve tên nivîsandin. Ez ducara bikim. Cînavkên kesandinê ji navdêr û rengdêran cuda tên nivîsandin lê bilêkeran ve tên nivîsandin. Ev çawa çêdibe hevalno em ê niha yek bi yek li ser bisekinin em ê numûneyên wan bidin. Hevalno cînavkên kesandinê gava ku navdêrek yan jî rengdêrek bi nedengdêrekê biqede im, i, e, in digirin. Lê dema ku navdêrek yan jî rengdêrek bi dengdêrekê biqedin îcar me, yî, ye, ne digirin. Em niha lê binêrin ka çawa çêdibe û çawa van qertefan digirin. Çawa van cînavkên kesandinê digirin. Hevalno gava ku bi cînavkên kesana yên xwerû ra werin bikar anîn bi vê awayê tên nivîsandin. Ez im, tu yî, ew e, em in, hûn in, ew in. Cînavkên me yên xwerû min gava din got hevalno. Heke we temaşe nekiribe, heke we ev mijar nedîtibe ji kerema xwe biçin temaşe bikin. Cînavkên kesana yên xwerû. Hevalno piştê ku me got navdêrek bi nedengdêrekê biqede bi vê awayê tên nivîsîn. Yan jî tên nivîsandin. Li vê derê hevalno dermanfiroş heye. Dermanfiroş yê navdêr e. Binêrin. Dermanfiroş ji ber ku bi nedengdêrekê qediyaye yani bi şeyê qediyaye girtiye. Em li gorî kesan bikişînin, em li gorî cînavkan bikişînin ez dermanfiroşim. Binêrin. Gava ku em dibêjin ez dermanfiroşim li vê derê em imê jê cuda dinivîsin. Tu dermanfiroşî me î jê cuda nivîsiye. Cînavka kesandinê. Ew dermanfiroş e. Em dermanfiroşin. Hûn dermanfiroşin. Ew dermanfiroşin. Hevalno li vê derê ez tu ew cînavkên kesandinê yên cuda digirin. Mesela li vê derê ez bûye im. Em digire. Tu dermanfiroşê î girtiye, ew dermanfiroş e girtiye. Lê gava ku em tên ser pirjimariyê em hûn ew dema ku em dibêjin ew dermanfiroşin li vê derê hem pirjimariyê nîşanê me dide hem jî ev her sê wekî hev hatine kişandin. Em hûn ew li vê derê in hatiye bikar anîn. Li vê derê ajokar heye em li vir binêrin. Ez ajokarim. Tu ajokarî. Ew ajokar e. Em ajokarin. Hûn ajokarin. Ew ajokarin. Li vê derê ji hevalno dîsa ajokar ji ber ku navdêr e û bi nedengdêrekê qediyaye bi reyê qediye li vir re heye binêrin ajokar. Re heye loma jî girtiye. Me gava din çi got hevalno me got heke navdêrek yan jî rengdêrek bi nedengdêrê biqede i, e, in digirin. Li vê derê hevalno ez tu ew cînavkên kesandinê yên cuda girtine. Li vê derê i, e girtine. Lê gava tê ser pirjimariyê in digirin. Yani nayên guhartin. Ev jî aliyekî ve bi rastî karê mirov hêsantir dike. Em dewam dikin hevalno. Li vê derê piştê ku navdêrek bi dengdêrekê biqede bi vê awayî tê nivîsandin hevalno.
بنرن لوی دره نافدر چیه ماموسته یه به چه قدیه به دنگدره که قدیه به ای قدیه لوما ما یه نه نگ گرتیه والم ام نه لگوری جناب کن بکشینن از ماموسته ما تو ماموسته یی او ماموسته یه ام ماموسته نه هون ماموسته نه او ماموسته نه لوی دره جوالن از تو او بنرن جناب کن کساندنه حتی یا سیامین حتی کسی سیامین حتی گوارتن ما یه گرتنه بنرن لی گاوا کمتین سر پرجماریه ام ماموستنه هون ماموستنه او ماموستنه لوی داره نه گرتنه لوی داره ام ناوی ماسی بکار بینن اف جی ناو داره که از ماسی من ماسی یعنی او ماسیه که ام دزانن تو ماسی او ماسیه ام ماسینه هون ماسینه او ماسینه لوی داره جوالو ماسی چیه ماسی نافدره یعنی ناوه جبر کو بدنگدره قدیه ما یه نه گرتنه لوی داره استو او نرن لوی داره جناب کن کساندن ما یه نه لگاوت ته پرجماریه وکی هف هاتنه کشاندن ام ماسینه هون ماسینه او ماسینه نه ev yekşi kari mirov hesantırtke. Piştey ku hevalon renk derek be nedeng derek biqede bi avay ten nivîsandin. Li dere porxelek çiye porxelek renk dere hevalon renk der. Me gavadin navder bi kar anî em îcarjî em nihajî renk deran bi kartînin. Ez porxelekim. Li dere porxelek hevalon renk dere û hemwataya wê porkurîşk جراتي گوتن آلیه سر حده ام جرات بجن پرکریشک از پرخلکم یعنی از پرکریشکم تو پرخلکی او پرخلکه ام پرخلکن هون پرخلکن او پرخلکن بنرن حوالون از تو او لوی داره جنافکن کساندنی ام ای گرتنه لوی داره گاوا کمتین سر پرجماریه ام هون او وان هر سیان ان گرتنه لوی داره دیسا من رنگ درک بکارانیه من تی رنگ داره تی بکارانیه از تیمه تو تی او تیه ام تینه هون تینه او تینه لوی داره جوانو از تو او جبرکو رنگ داره ما بدنگ داره که قدیه چه بویه؟ بویه ما یه halbuki لوی داره چه بو پرخلک به ندنگ داره که قدیه ام ای گرتیه نوسا لوی داره بدنگ داره که جبر که بدنگ داره قدیه رنگ داره تی جناب کن کساندره ما یه گرتنه لگوری استو او لوی داره جوالان ام تینه هون تینه او تینه لوی درجه سه هب نه هنه لگوری پرجماری هاتیه کشاندن دما کو بلیکران آورن نویساندن هوالا بوی آوایی دبه یعنی بوی آوایی تی نویساندن از دستینم تو دستینی او دستینه ام دستینن هون دستینن او دستینن لوی داره بنهرن هوالنا لوی داره بنهرن دستینم لیکر اما چیه ستاندنه مگوت بلیکری وقتی نویسین یعنی جناب کن کساندنه مگوت جرنگدر و نافدران جدا تین نویساندن لی بلیکران وقتی نویساندن لوی داره لیکر اما چیه ستاندنه جناب کن کساندنه جی بلیکری و هاتنه نویسین لوی داره لیکر اما مشینه ام لگوری جناب کن بکشینن از دمشم تو دمشی او دمشه ام دمشن هون دمشن او دمشن لور جهوانو جبر کل لیکره ما چه گوت قایده ما چه بو رگز ما چه بو ما گوت جناف کن کساندنی بلیکران و تین نویساندن بلیکران و لور داره لیکره ما ماشینه لو ماجی ام ای بلیکره و هاتنه نویساندن لوی درجه پرجماریه نشان داده ام دمشن هون دمشن او دمشن دیسا لوی داره ان گرتیه هوالو هلبت ام وی آوای جی ام بکارتینن ام نتنه از دچم از ماموستما یعنی جی ام ببیجن
ez bijîşkim em bu awayî bikar nayînin em di nav hevokên kompleks ta jî bikar tînin loma jî divê em hin nûmuneyên din jî bidin me li vê derê gotiye mînak di nav hevokê da ez ji Mehabadê me ew ji Şirnexê ye binêrin hevalan li vê derê gava ku em dibêjin ez ji Mehabadê me li vê derê Mehabad çi ye navdêr e ji ber ku bi dengderê qediyeye me girtiye ev meya vê derê ya ezê ye ne ya Mehabadê ye hevalan cînavkên kesandinê girêdayê cînavkan an hevalan ew ji Şirnexê ye li vê derê dîsa ya vê derê ya êyê ye ya Şirnexê nîne girêdayê ew ye ji ber ku bi dengderê qediya ye bi dengdêra ê ye girtiye tu bijîşkî lê birayê te yê mezin endezyar e li vê derê hevalan tu bijîşkî binêrin li vê derê tu bijîşk î bijîşk çi ye navdêr e li vê derê jî li gorê tu yê hatiye kişandin loma jî me jê cuda nivîsiye me gotiye tu bijîşkî îya vê derê ne ya bijîşk e ya tu yê ye girêdayê tu yê ye lê birayê te yê mezin birayê te yê mezin hemû navekê hevalan nav ev jî cînavkek e birayê te yê mezin navek e endezyar e ev êya vê derê ya birayê te yê mezin e hekem em dişûna birayê te yê mezin da ew ê bikar bînin wê çexî dê çi be ew endezyar e binêrin e derket holê ew endezyar e kê endezyar e birayê te yê mezin endezyar e ew porzer e ez çavkeskim reşat jî çavreş e li vê derê hevalan ew porzer e li vê derê porzer çi ye rengdêr e jê cuda hatiye nivîsandin me çi got me got cînavkên kesandinê ji navdêr û rengdêran cuda tên nivîsîn lê bi lêkeran va tên nivîsîn ez çavkeskim ima vê derê ne girêdayê rengdêrê nîne hevan li vê derê çavkesk rengdêr e yek çavkeskê nîne ya ezê ye girêdayê ezê ye reşat jî çavreş e êya vê derê jî girêdayê reşat e girêdayê çavreş nîne reşat jî çavreş e ji ber ku li vê derê nav hatiye bikar anîn heke me cînav bikarbaniya me bigota ew yani dişûna reşat da me bigota ew jî çavreş e em xwendekarin yên di rêda dimeşin geştiyarin demek ku em dibêjin em xwendekarin hevalan binêrin in ji xwendekaran cuda hatiye nivîsîn çima ji ber ku xwendekar navdêr e ev in girêdayê em ê ye yên di rêda dimeşin geştiyarin ev ina vê derê hevalan girêdayê yên di rêda dimeşin ne ya geştiyarê girêdayê geştiyarê nîne girêdayê yên di rêda dimeşin hekem cînavkekê dişûna vê de bikarbînin em ê çi bibêjin ew geştiyarin hûn cotkarin ew dermanfiroşin em jî kirîgerin li vê derê hevalan hûn cotkarin in cînavka kesandinê girêdayê hûnê ye pijimarî nîşan dide ew dermanfiroşin dîsa bi heman awayî in girêdayê ew ê ye em jî kirîgerin ev ina vê derê girêdayê em ê ye ew aşpêjin hûn kirmetin em mamoste ne li vê derê jî ew aşpêjin dema ku em dibêjin ew aşpêj çi ye hevalan aşpêj navdêr e ji ber ku pirjmar e li vê derê li gorî ew ê in hatiye bikar anîn ew aşpêjin yani çend kesin pirin em bêjin çend kesin ew aşpêjin hûn kirmetin in jî ji kirmet cuda hatiye nivîsîn in li vê derê girêdayê hûnê ye em mamoste ne li vê derê gava ku em dibêjin em mamoste ne ji ber ku mamoste çi ye navdêr e bi dengderê qediye ye cînavka kesandinê negirtiye hevala em hatin dawiya waneya xwe heta waneyeke din bimînin di xweşiyê de